Kurd dibêjin ba ji me û baran ji me û li alîkî din jî tê dibê yeka din jî dibêjin bûk ji me û totûk ji me. Ev dibêje ev ya dibêje ba ji me û baran ji me. Ak divê ba ji me û baran ji me xwe bi wêya nebihîstî yanî. Bela ak divê bûk ji me û tûtûk ji me. Hema dikaribe yek in. Rastî deng hatî ketî guhê me tişta berê hebû yanî. Îja her du yek in wek te got. Mesela çawa ji te dibêjim mesela însanek bixwaze karekî ji tişkî tişkî ji hevdu bixwaze îja du tişta pev re bixwaze îja ew ya divê mesela ba ji me û baran ji me. Ew ew jî naxwaze du tişta pev re bide wê peyvê lê vedigerîne. Belê. Û ge a û a mesela divê bûk ji me û tûtûk ji me ew jî mesela divê bira xwediyê bûkê jî werin dawetê bazin. Wextê bazdan çê dibe îja xwediyê bûkê ji wan dibêje. Xwediyê keçikê divê ew kê ji me yanî divê bûk ji me û tûtûk ji me. A ser vê peyve çêbûye. Belê. Ehmed Rustem. Keko ji me ne wek a ba ji me û baran ji me. Bûk ji me û tûtûk ji me yanî wek mesela Xalo Hecî got û xeyo me qîza xwe jî dayê û em ê em ê def û zirnê ber deriyê xwe jî lêxin yanî. Ya em ê mesela alîkar bin ji daweta xwedî mala zaver re yanî. Bes a divê ba ji me û baran ji me yanî yanî wek ino ino yek dibêje em dibêjin ha ho û em dibêjin gazî derew. Em dibêjin ha ho em dibêjin gazî derew yanî wek vê mesela filan kes hicûmî zarokê me kir kir hetî têvê wela ne zarokê me ayî bû. Yaxî em bi wer man heyîr yani. Hûn divên ba hûn divên baran yani. Wilo yani. Yani gotina tersê wê tê. Yani tu tiştî dibêjî û tu nefsa wextê dijî tu tirs tu tersê wê dibêjî. Berovajiyê wê dibêjî.